Hemd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, Xwediyê me giya, ji Rebbê alemê Subhanehu we Teala re. Salat û selamê Rebbê alemê li ser Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem re. Selama Rebbê alemê roja sifteh bi Hezretî Adem aleyhî selam dest pê kiriye. Heya riya dawiyê ew Ademê ku dikê di riya Rebbê alemê de bimeşin. Selam û rehmet û bereketa Rebbê alemê li ser wana giya rabê, bîlhassa selama Xwedê, merhemeta Xwedê, rehmeta Xwedê, kêfxweşbûna Xwedê li ser we misilmanê ezîz e zêde qedirgiran rabê. We giya bi selama Rebbê alemê selam dikim. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Li camiyê Gonigê kete sala çara, va jî bû ediya min e çara, Xweda Ezze we Celle kire nasîb, va çar sal in em radiwine mînberê Pêxember aleyhî selam îşxal dikine, çar sal in li vê derê ez xatîbek im, xîtabe cimateke nolê wey xweşik dikime. Çar sal in em hatine vê derê ye, hîn tu cara ne siwê ediyê ne jî roy înê min hîn tu neqla ji we re we'z vê derê neday. Di nav çar sala de ava cara siftih e, berî nimê, berî xutbê ez dest bi we'zekê dikime. We'z çi ye? Me'na we'zê şîret e. Şîret. Ewwelen we nefsiyel asîye. Va şîretê ku ez dikim, ewil, berî gî, ez li vê nefsê xwe yê asî dikim. Paşê jî va şîretana ez li nefsê we dikim. Erê ez zanim hûn ji min mestir in. Emrî we pirreka talê emrî bavî min re ye. Ez pir cara fedî dikim yek şîreta li nefsê xwe û li nefsê we bikim. Ama car cara jî ez mecbûr dimînim. Mînber, mînbera Pêxember aleyhî selam e. Sewê ku heqî vê mînberê werê dayîn jî ez mecbûr yeke şîretê Rebbê alemê ye ji xêrê axîretê me re berê li vê nefsê xwe dikim, paşê jî li nefsê we dikim. Di nav va şîretana de belkî car cara dilî yek misilmana dimînê, yek misilman radikine ser xwe, Yaw Mele Sêrh qale ehlaqsiziyekê kir, qale diziyekê, qale derewekê, qale fîtnekê, behsa fesadiyekê kir, ama vana tu di heyatê min de tune wûn, demek qale min dikiye. Halbûkî ez ne va şexsa me, Belkî hineke rakirinî ser xwe, dilê xwe manî hene, hîro jî edî ye, hîro riya temîrkirina dilayê. Ez afê xwe ji wan giya dixwazim, înşeellah ê heqî xwe li me helal bikine. Nimî edî qurbanê, genelde, ku xoce efendiyek dest bi we'zê dikê se, hedîseke meşhûr, hîkayeke meşhûr heye. Li her camiyê ew hîkaya tê gotin. Adeta ku meri di wê ediya qurbanê, ew pêxembera qehremanê wê hîkayê tê bîrê mera. Ew qehremana, ew pêxemberê di wê hîkayê de derbas wê bi ediyê qurbanê re hêdî bîye yek e. Yanî ji hev nêveqetandin. Ku çito meri di wê ediyê qurbanê, Şerjêkirinê heywanekê tê bîrê me se, ku em diwêne Edî Qurbanê, ew pêxemberê mezin, atê me giya, kalikê me giya, kalikê Muhammed aleyhî selam tê bîrê me. Ez zanim e, wan niha di dilî xwe de dibêjin ku Mele Saleh Xoce Efendi behsa Hezretî Îbrahîm aleyhî selam dikiye. Eynî jî werge. Ez jî ji we re diwêjim ku înşeellah ku çito Muhammed aleyhî selatu weselam ji neslê Hezretî Îbrahîm bû, torinê Hezretî Îbrahîm bû, win jî hemşerî Hezretî Îbrahîm in. Ew erdê ku Hezretî Îbrahîm nigê xwe lê danî, şopa nigê Hezretî Îbrahîm lê heyî, win jî li wî erdî geriyane. Şopa nigê we jî li wî erdî heye. Dolayısıyla win hemşeriyê Hezretî Îbrahîm in, gundiyê Hezretî Îbrahîm in, bajariyê Hezretî Îbrahîm in. Ez jî ji we re diwêjim ku win xêr hatin meriyê Hezretî Îbrahîm, win xêr hatin hemşeriyê Hezretî Îbrahîm, Xwedê xêra we qebûl bike înşeellah. Demê ku em darine Ruhayê, golê Masiya Balıklı Golê ku em li wê derê digerin, wê derê manewiyateke xwe heye. Bi rastî manewiyatek li wê derê hatiye girtine. Ku çiqasa Hezretî Îbrahîm ew işkeftê em diwên Hezretî Îbrahîm di vê işkeftê de hatiye rûy dinê ye. Ku çiqasî di wê işkeftê de natiye rûy dinê ye se jî. Ku çiqasî li Ruhayê li Urfayê nemayê, şûnê Urfayê li Herranê mayê, ew tiştê ku çêkirinî, ew di dîregê mancinixa hene, em diwêjin ku îşte di ben pê de girê dan, Hezretî Îbrahîm bi va bena de girê dan, nolê bêşîgekê ji wê derê de kaş kirin, ser piştê wê qûçê avêtine golê masiya û em darin yêmekî didine wa masiyana, hinekî înanceke me heye, tabî înanc hinekî ye yaxlîş e, tiştekî werga jî tune, ama wine li ser wê înancê re diye, Xwedê înşeellah înanca we qebûl bike. Yanî ew înanca haşa me ra nawê kufrê, îmanê me ra da jî qulikekê ve nake. Ku em darine ber golê masiya, Hurmetekê ji wa heywanê bêgune ra dikin. Em diwêjin ku dema Nemrûd, ne'leta Xwedê li Nemrûda giya bê, hem Nemrûdê vê dewrê, hem Nemrûdê wê dewrê. Ku çiqasa Nemrûd kê werne ser rûyê erdê ese, heya riya dawiyê, Xwedê ne'leta xwe li wan giya kê û înşe'Ellah rehmeta Xwedê li misilmana wê. Em dibêjin Nemrûd, Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam, Li wê derê de avête vê derê, ew arê ku Hezretî Îbrahîm dikê bişewitanday, ew arê gur bûyî û ew odinê di nav wî arî de dişewitînê. Ew darana li wê derê bi emr û fermanê Rebbê Alemê dar bûne masi, ar jî bû av. Em wanî îna dikin. Eynî înanceke yaxlîş e, eynî tiştekî werga tune. Ne ar bîye av e, ne dar bîye masî ye, ama li wê derê ez ji we re tiştekî rast bêjim. Yeke 100% rast wê jî Xweda Ezze we Celle di nav ayetê Quranê de dibêje, Demê ku Nemrûd, Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam, ji wê derê çekire nav êr, nibîye pêxember e, xorteke, gênceke, hîn xûnê xwe dikelêye, desta girt ku davê nêv êr ese, Hezretî Îbrahîm, Her di çavê xwe qurş kirin, a got va dawiya min e. Qediya. Li wê derê teslîme Rebê alemê bû, şikat nekir. Şekwa di heyatê wî de tune. Şikat nakêye. Ya Rabbî, sewe dînî te min viqasa tişt kir. Ya Rabbî sewe dînî te viqasa heqaret li şexsî min kirin. Îro jî ya Rabbî, Sewe xatirî wî dînî te min davêne nêv êre Ya Rabbî tu min xelas bikî Ma gunê min çi wû ya Rabbî tu min xelas bikî Hezret Îbrahîm va tiştana negotin Ya Rabbî elhamdulîllah li ser vî erdî min tu nas kirî min îman bi te kir Ya Rabbî te nîmetê ji her nîmetî mesir îman kire nasîbê min Û ya Rabbî te ji pêxembera kirme pêxemberek, ew şerefa mezin te kire nasîbê min. Min çe dikine nêv êre, bira çekine nêv êr ya Rabbî. Bira şewatê min jî sewe rizayî te wê ya Rabbî. Viqasa sal ez ya şemîş bûm, geriyam, doş bûm, çerx bûm, sewe dînê te, sewe rizayê te. Ya Rabbî elhamdulîllah ez şikur dikim, bira mirinê min jî di riyê te da wê. Şewatê min jî sewe xatirî te wê got, teslîme Rebbê alemê bû. Li hember emrê Rebbê alemê li serê niga nesekiniya. Ya Rabbî te wanî xwestiye se, ustiyê min li ber xwestinê te yê xar e got. Hezretî Îbrahîm ustiyê xwe xar kir, çavê xwe qurç kirin û çe kirine nav wî arî. Demê ku kete nav êr, Hezretî Îbrahîm îna nedikir yanî tiştekî werga, Înanceke ku dikê ji wî arî xelas biwê di dilê Hezretî Îbrahîm de tune wû. Îbrahîm ji şewatê re xwe çekire wî arî teslîme Xwedayê xwe bû. Rebbilalemîn bi teslîmiyetê Îbrahîm eleyhîsselam ve nihêrî. Binêrin teslîmiyet di dînî me de çiqasî zêde yê. Em jî bêşek û bêşipe teslîme dînî Xwedê bûn. Ku carê cara xocekî ji me re tiştek got, Yaw erê tu eynî wanî diwêjî ye de ama Xwedê wanî diwêjî ye. Ê madem gotin gotina Xwedê ye, ez li hember gotinê Xwedê destê xwe girê didim, teslîme gotinê Rebbê alemê diwim. Madem Xwedê gotiye se, xocam hêdî ne hewcey tu ji min re hîn li ser şorê Xwedê di şorê de bikî. Teslîme Rebbê alemê biwî nola Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam teslîm biwe hele binêre ew teslîmiyeta kîjan deriya li te vedikêye wer ê deri li rûyê te werne vekirine Xwedê ew wer te ji tengayiya xelas bikêye. Xwedê werge rehmeke mezin li te bike. Ax tiyebê ax ax. Xwezîka heya niha eynî nolê vê teslîmiyetê 100% ez ê teslîme Rebbî xwe wî ama tiye bêjiye. Îbrahîm teslîme Rebbî xwe diwê ye. Binêrin teslîmiyet dikê ji Îbrahîm aleyhî selam ra çi wûnê ye. Teslîme Xwedê bû, destê xwe ber emr û fermanê Xwedê girê da û kete nava êr. Ku kete nav êr, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle got çito xwedî hîvê ye, got çito xwediyê royê ye, got çito xwediyê megiyayê se. Xwedê hewînî ez carê ji we re bêjim, hele vê nefesê xwe em gî bi hev re awa carekê kaşe xwe kin û deqekê ber nedin, ne em ê bifetisine. Hele carê deneme bikin nefesê xwe kaş kin û ber medin. Xwediyê vê nefesê kî ye? Xwediyê vê nefesê ku em didin, ku Xwedê emir nekêse em nikan bisînin. Ku em disînin, ku Xwedê emir nekêse em nikan nefesê bidin. Rebbil Alemîn e, Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Û Xweda Ezze ve Celle xwediyê her tiştî ye, xwediyê wî arî vêketî ye jî. Ji êr re emir kir, melaîketê xwe şandin, got ya nar! Kûnî berde we selamen ala Îbrahîm. Ey ar ar, arê vê ketî. Hîro kî di hindir te de kê bişewitê? Kî ketiye nav te? Te zanî? Pêxemberê min, xelîlê min, Îbrahîm aleyhî selam di nav te de ye. Ey ar, ez ji te re emir dikime. Ewa pêxember e, tade wî mede, wî meşewitîne. Ser wî honik bûwe, selamet bûwe. Aman pêxemberî min mêşîne, aman pêxemberî min mewestîne, Xwedê ji êr re emir kir. Me got ya golê masiya, ew işkefta Hezretî Îbrahîm tê de hatî rûy dinê, ew her du stûnê darê çêkirinî, gotin Îbrahîm eleyhîselam di vir de çekirine. Va gola Eynzilxê ye, va gola masiya, şûna ku Hezretî Îbrahîm tê de şewitiye. Erê vana neyê rast bûn, ama rastiyeke min ji we re got, Ew jî rastiya Quranê û arek hate vêxistin, Nemrûdê wê dewrê cezakî mezin da Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam û Îbrahîm çe dike nava êre, Îbrahîm teslîme Rebbê xwe bû, qarşilixa wê teslîmiyetê xelasbûna nava êre. Teslîmiyet binêrin çiqasî deriyê mezin li me re vedike, li ser şexsê Hezretî Îbrahîm, Em ji xêr û bereketê teslîmiyetê re diwine şe'deyê. Kete nav êr, ama êr Îbrahîm eleyhîsselam neşewitand. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam yek tiştê ku em dogri zanin, tiştê yaxlîş ez we re bêjim. Em diwêjin ku va tişta rast e, ama halbukî ew tişta ne rast e. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam li Urfê, li Rihayê natiye rûy dinê ye. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam Li goreyî kitabê me yê kevin e erebî giya, li goreyî alimê tarîxê giya, Hezretî Îbrahîm li Herranê, li li Îraqê, li Ûrê hatiye rûy dinê ye, li Îraqê, li bajarê Ûrê ku hate rûy dinê şûnva xort bû, hinek alim dibêjin bavê xwe, hinek alim dibêjin apê xwe. Di Quranê de ap derbas dibe. Azer yanî apê xwe qey bavê Hezretî Îbrahîm wefat kiriye, goyaşê xwe bûne danzdeh sêzdeh, destê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam girt, Hezretî Îbrahîm hanî Herranê. Li Herranê medeniyeteke mezin, dewleteke mezin heye, serokwezîr yanî cumhur û reîs, başbaqan em bêjin, mezinê wê dewrê, Em bêjin ku hîro çito mezinê vê dewletê li Enqerê rûniştiye se, mezinê wê dewrê, mezinê vî erdî jî li Herranê rûniştiye, navê xwe Nemrûd e. Nemrûd ne navê şexsê wî ye, Nemrûd navê meqamê wî ye. Hîro mesele dibêjin ya Cumhurî Reîsê Tirkiyê hefda hejda, ew jî Nemrûdê sisiyayê çarayê şeşayê, Xwedê zanê. Ama ewana jî ji mezinî xwe re Î li wê qoltixê rûdinê jê re diwêjin ku Nemrûd. Nemrûdek li wê derê rûniştiye. Hezretî Îbrahîm bi emr û fermanê Xwedê hate Herranê. 13 14 salî ye. Ê apê xwe Azer sewê ku zengîn bi wê, sewê ku gêçimê xwe temîn bikê, berê li Herranê jî pûti çêdikirin, sinetê xwe hey ostayê pûta çêdikê, ku hate Herranê jî îzin ji Nemrûdê stand. Bi îznê Nemrûd dest bi çêkirinê pûta kir. Pûta çêdikê. Li çarşiyê, li dukaneke xwe hey, li dukanê xwe pûta dilfoşê ye, perekî şên jî dest dikevê ye. Hezretî Îbrahîm di hindir malê de belkî jî Xwedê me şaş neke car cara sewê ku Azer pûta çêke jê re satila celbê tînê ye. Pûti çê têne çêkirine. Ku tişkî bi fehm bû, ku tişkî balix bû se, Hezretî Îbrahîm radiwêye ser piştê qûçayê, dibêjê ku ma va pûtana çi ne ku haşa summe pûti dikê Xwedayê me wine, pûti dikê Xwediyê me wine. Bi royê va nihêrî, ê ro çiqas ye şeba we bilind e, dinê tev ron dikê ye. Ya go ma va roya ji va pûtana ne mesir e, go ro haşa Xwedayê min e. Bi royê îman kir, ro ji xwe re kire Xwedê. Ê ne mixurbe hat, ro venda bû, ro çû ava. Gu ro çû, Hezretî Îbrahîm dîsa li ser piştê qûçî ye difikirê ye, hizir dikê ye, dişinmiş siwê ye. Hîv derket, ê çardey hîvê ye, hîv ron dikê ye, heway honik e. Îbrahîm eleyhîsselam bi hîvê va nihêrî, ya û got va hîva, va hîva Xwedêyê min e. Ê panzdeh bîsriya mehekê şûn va, Hîv jî venda bû. Hîdo dîsa li ser piştê qûçekê bi ezmana ve dinêriye sêr dikiye. Istêrk derketin. Got va istêrkana haşa Xwedayê min in. Istêrk jî venda bûn ew jî temirîn. Paşê gotiya, got Xwedêyê min gerek e Xwedêyekî wer bê, ne hil werê ne jî venda biwê. Nolê royê ro hil tê û ro venda diwê. Xwedayê min gerek ne werga bê. Xwedayê min gerek e Xwedakî pirî mezin bê got. Lê geriya, lê geriya, lê geriya. Di dawiyê wê gerê de Rebbil Alemîn Ezze we Celle dî îman bi Rebbê Alemê kir û bû misilmanek û Xweda Ezze we Celle pêxemberlixi dayê kê. Ê Hezretî Îbrahîm pêxember e. Wezîfa pêxembera çi ye? Ew tiştê li hember Xwedê di nav însana de hatinî çêkirin, şikênastinê taxûtayê, hilweşandinê taxûtayê. Nihêrî ku taxûtê wê dewrê yek jê Nemrûd e û malê her yekî de pûtek heye, heykelek heye, taxûtê wê dewrê ew heykelana ne. Û Hezretî Îbrahîm saleke di nav salekê de roke wan e meqbûl heye. Ewana wê royê tev ji gund ji bajêr derê dikevin darne derekê, li wê derê qurbana şercê dikin, kêfî xwe xweş dikin, yanî wê royê li şûnekê derwas dikin. Azer got Îbramê min, Îbrahîmê min, de tu jî yela? Îbrahîm got ez hinekî rehesiz im, ez nikan werim win herin. Got ewana rê ketin çûn, di nav bajêr de xênceyî Îbrahîm kesek nemaye. Hezretî Îbrahîm wezîfê xwe tînê şûnê ye, wezîfekê rewere misilmanê vê dewrê dike ye. De'wa pêxembera giya va û Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam hîn zariyeke xort e, baltek kire destê xwe û hate pûtxanê. Wana pûtxaneke xwe çêkiriye, her malbatekê ji xwe re pûtek çêkiriye, ew pûtê xwe jî haniye daniye wê derê ye. Her malbatekê, her qebîlekê, her eşîrekê pûtekî xwe di pûtxanê de heye. Hezretî Îbrahîm kete pûtxanê, baltê xwe di desta de got talê kîjan pûtî rast hat, baltekî xwe lê xist, Allahu Ekber got, li wê derê pûtek şikênast, Pûtek avête erdê. Pûtê didiya, pûtê sisiya, pûtê çara, pûtê pênceyî. Pût neyştin. Pûtekî mezin heye çêkirine ji kevira. Pûtekî girî zexm e. Hezret Îbrahîm deste wî neda. Rawû bennek li balteyê xwe gerand. Ew bena kire istî wî pûtî. Balteyê xwe pê de dar xist û ji wê derê derket çû mal. Nêzîke mixurbe. Ewana vegeriyan hatin, hîdo dikê werin li pûtxanê, dikê wê derê hurmetekê ji pûta ra bikine. Ku ketine pûtxanê bi teve Nemrûd, lê nihêrîn, Bavo, va çi ye? Pûtê me giye li erdê ne, gî şikestine, gî parçe bûne, tiştek di pûta da nemayê, bes pûtî mezin tenê li ser nigayê. Kê kir va? Welle kê kî bikê ye? Car cara îşte biraziyê Azer, kurê Azer, Ew Îbrahîma tune ew zaroka. Ewa car cara zimanî xwe nêzîke dirêje pûtê me dikê. Ewa car cara dibêjê ku va riyê win tê de dimeşin ne riyeke rast e, te'nê xwe bi me dikê. Ku kiriye se wî kiriye. Cotek esker dişînê zû herin wî wûnin dibêjê. Tînin dibêjin tu hîro li kê derê bûyî? Ez hîro li mal bûm diwê. Hinekî din şûpe li ser Îbrahîm zêde diwin. Îbrahîm diwê rast bêje. Va pûtê me gî ştekê nasin. Îbrahîm pêxember e, zekê pêxemberayê zêde ye. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam xwediyê fetanetê ye. Hezretî Îbrahîm li wê derê bi basîreteke mezin, bi aqilekî mezin diwêjê ku ku balteyî di destê kê de ye se pûtê we jî wîşkê nasine. Balte di destî kê de ye? Dinêrin ku balte di ustî pûtî mezin de ye. Îbrahîm diwê dawiya te hatiye, tu dikê her rîye gîder ayax, tu te'nê xwe bi me dikiye. Va pûteke ji kevra çêbîye, çi to dikê bêl te destxakê va pûtê digiya bişkînê. Îbrahîm diwê Xwedê we hîdayet bikê. Win çira aqilî xwe naşixulînin? Win gî bi zimanî xwe diwêjin va pûteke. Ne zirara xwe heye ne fayda xwe heye. Nikanê zirarekê faydekê bi va pûtana dê. Pekî win çito însan in? Win ji kevrekî bêfayde ra, kevrekî bêzirar ra win radiwine hurmetê dikine, win wana dikine şûnê Xwedê ye. A li wê derê divê Îbrahîm ava te hêdî rind keliya, wê derê emr û fermanê mirinê Hezretî Îbrahîm didin. Misilmanê ezîz wext hema hema hat Li ser heyatê Hezretî Îbrahîm em vê mesajê jî bistînin ku di vê dewrê de jî çiqasa taxût hene, taxût kî ne? Yanî haşa summe ê xwe dikine şûnê Xwedê. Yaw îro xwediyê vê dinyê Xwedê ye se gerek e qanûnê Xwedê li ser vî erdî hukim bikin. Ama tu diwêjî na di vî gundî de qanûnê min derbas diwê, di vî memleketî de qanûnê min derbas diwê. Te xwe kire şûnê Xwedê, qanûnê xwe kirine qanûnê Rebbê alemê. A tu taxûtî, tu taxûtê vê dewrê her pêxemberekî Xwedê şandî bi taxûta re mucadele kiriye. Ku çiqasa însanê haşa xwe kirinî şûnê Xwedê hene se, ku çiqasa qanûnê ketinî şûna qanûnê Xwedê hene se, tu bi wan re herbê bikî, tu li pê wan nemeşî, Tu jî nora Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam destî xwe dirêje wan kî, zimanî xwe dirêje wan kî se, dawê te dawa Hezretî Îbrahîm e ku çito ava Hezretî Îbrahîm kelandin, arê Hezretî Îbrahîm gur kirin, belkî ê arî te jî gur bikine. Mesele ser şexsî xwe bêjim kê çi werê min e, welle pir pir dikê min ji wezîfê çekine, pekî ê riziq didê kî ye? Xwedê nekirî ku ez ji rizqê xwe bitirsim, ku ez bêjim welle ku ne hikûmat bê, dewlet bê, ku ez ji vê wezîfê werme avêtin, mesela ez mîsalê didime, örnek ez diwêjime, hûn her kes li ser xwe bifikirin. Welle ez mirim, ez li erdî reş mam, ez ê birçîna re bimirim, ku min va gotinana gotin, ya jî bavî min, diyê min, malê min, meriyê min, welle ma tu ji çi radiwî, ku ne xoceliqi wê tiye birçîna re bimirî. Ku va tiştana ji şexsî min re gotin, bira ez jî ji îmanê xwe bitirsim, bira ew jî ji îmanê xwe bitirsin, çimkî kefîlê rizqa ne dewlet e, ne hikûmet e, ne mixtar e, ne cîran e, ne îtilba dişixulî patron e, ne reîs e, yanî ku nanî we ji kê derê tîye se, ewî nanî we didê we sebeb e, li pişt perdê î nanî we dişînê Xwedê ye, Xwedî erdê ezmanê Rebbil-Alemîn e. Gote îman nekirse xwediyê rizqa Rebbil Alemîn e, a îmana te çû. Gote îman jî kirin ola Hezretî Îbrahîm. Gote teslîm bûyî, teslîmiyeteke mezin kete dilî te se, metirse, kefîlê te yî cennetê jî Xwedê ye, kefîlê rizqî te jî Xwedê ye, kefîlê şerefê te jî Xwedê ye, kefîlê namûsê te jî Xwedê ye. Xweda Ezze we Celle di vê ediya qurbanê de ruhê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam di hundirî me giya de şên bike, şîn bike, kesk bike, me di riya Hezretî Îbrahîm de me şandin bide înşellah. Rehma Xwedê li miriyê cemaetê û li Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam be, Xwedê xêra we giya qebûl bike. Min got ya winkê qurbana şerjê kin, zemanî wey qîmetli ez naxwim, tam jî zeman e, kerem kin, em wa carekê sembolê ediyê qurbanê, tekbîrê teşrîkê bi hev ra bidin, bira înşeellah li her ziqaxê gundî me dengî tekbîra werê bihîstin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah hu Allahu ekber Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber Allahu ekber La ilahe illallah hu Allahu ekber Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber kebîra Welhamdulillahi kesîra we subhanallahi bukrete we esîla. Musulmanê ezîz em ê du rekat nimiyê li ser me yê wacib nimiyê edî em ê bikin. Ya Rabbî min niyet e sewe rizayî te. Du rekat nimiya ediyê qurbanê li ser min e wacib. Bi teve cemaatê min berê xwe da qulbe li pê xocê hazir Allahu Ekber. Yanî ku zimanî we tirkî vedigerînê tirkî bikin. Kurmancî zanin kurmancî bikin. Niyetê dila jî Xwedê zanê. Va niyeta xwe du rikat nimiyê ediyê qurbanê ye li ser min wacib. Em ê bikin înşellah. Allahu Ekber me tekbîra xwe stand, destê xwe em ê girê bidin, Subhanekê di dilî xwe de bixwînin, Subhaneke me qediya, wine guhi bi midin, Allahu Ekber. Em ê destê xwe bilind bikin û li hemberî xwe berdin. Neqla dudiya Allahu Ekber bilind bikin berdin. Neqla sisiya Allahu Ekber destê xwe bilind bikin û destê xwe neqla sisiya em ê girê bidine. Li vê derê Fatîheyê bixwînim, li pê Fatîheyê ez ê sûrekê bixwînim, secde, rukû, em ê rawin, hîjar ez ê Fatîheyê bixwînim, sûreyê bixwînim, paşê em ê destê xwe dîsa sê neqla tekbîra xwe bisînin, tekbîra çara de jî em ê herne rukû'ê ye. Xwedê nimiya me qebûl bike înşellah. Xwe kerem kin em nimiya xwe bikin înşellah.